وەکو رێگرتن ji hilmeta komkirina emzeyan ya mebesta derbaskirina dosyeya Kurdî di danostandinên Cinêva Sisiyan de çekdarên Partiya PYD di girtina endamên komîteyên vê hilmetê li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê de berdewam e. Duh roja yekşemê çekdarên Partiya PYD hejmarek ji endamên xwecihiyên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyayê di dema komkirina emzeyan de girtin. Li gorî jêderên Arkê li gundê Dêrika Beravê ya bi ser bajarê Dêrikê ve çekdarên Partiya Navbûrî yeke ji endamên xwecihiya Encûmena Kurdî girtin û pellikên emzeyan têk birin. Li bajarê Dêrikê jî endamên xwecihiya Encûmenê Xalid Derwîş û Abdilkerîm İsmaîl li ser rêya gundê Hacî Metra ji aliyê heman çekdaran ve hatin girtin. Herwiha pellikên emzeyan yên bi wan re jî têk birin. Herwiha ji bo heman sedemê çekdarên Partiya PYD her yek ji Salih Badir û Abdirrehman Qado û Alî Yusuf endamên xwecihiya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyayê ji gundê Swêdiyê yê girêdayî bajarê Dêrikê ve girtin û emzeyên hatîn komkirin desteserkirin. Endamê Komîteya Navendî ya Partî Dîmokratîk Kurdistan Sûriya Umar Koçerî li ser van girtinan ji arkê re axivî û alîgiriya xwe ji girtiyan re diyar kir, herwiha ev kiryar şermezar kir. ديارة مطرسيكيا أشكارها لسر مسلاها أو دترسن صبا أنجمن اجتماعي كرد سوريا وقت بكار بمليون توقيعات إمزاء بيك بينه يعني وبيت أخواتنا لسر مستوى دولي أصل دولي حتى شرا داي أنجمن شعبتا بها ناف جماوري جوابي كردستان دا أمد بينين قرتنا واه خورتين قندي مجي نسام بيجن يعني صالح بادر وعبد الرحمن قادو وعلي يوسف أوجي خزمتا برجوانديا كردي ناكي خزمتا ملتي مناكي Girêdayî bi heman mijarê ve dîsa heman çekdaran duh girtin li ser mala berpirsê rêxistinî û birêvebir yê hevrêziya Neviyên Barzanî hêvîdar Abbas li teha qenat Suez ya bajarê Qamişlo û ew girtin.